Kekê Dirwêş Ferho gelek spas ji bo demê te niha Ewropî ça berê xwe didin civîna NATO ya welatên NATO bi taybet jî ku Serokê Amerîkî pitir devdiavê dostên xwe yên Ewropî û ji wan dixwaze ku pitir beşdarî yan yan para xwe ya xerciya NATO bidin. Gelek rayedarên Ewropa bi taybetî bi taybetî Almanya Merkel bersiva Trump awayekî ku pêwîst bû da, ew pêwîst bû jî weke em bêjin yanî em wezîfa xwe pêk tînin, hemû mesrefê ku li ser me dikevin em pêk tînin. Welatên din bi vî awayî bertek şanî Trump dan. Di aliyê din de çapemeniya Ewropa bi çavekî yanî bi nivîsên rexnegirî li ser vê yekê rawestan û piçekî axaftin, awayê axaftinê, awayê rexnê, awayê xwestinê, awayê daxwaza ku Trump pêk anîn rexne kirin. Helbete her kes li vir behsê hindê dike ka çawa reng e ev siyaseta dostên Amerîkiya yan dostên Amerîka bi taybet Ewropî wê nerazî bin li ser van siyasetên bi taybet siyasetên derve û mesela NATO ev ne baş e ne ji Ewropiyan re baş e ne ji Amerîkiyan re baş e. Xuya ye ku hemû hemfikirin ku NATO û fêda wê ya hebûna wê ne hê ji wan re lazim e heta van mesrefa heta van tiştên pêk tînin û dikin van tiştan. Yanî yek ji Rexneyê ku Trump jî kir Serokê Amerîka li ser pirsgirêka ku Almanya gelekî rê didê hebûna Rûsya. Lê dîsa ez bawer dikim ev axaftina her du alî ye dikeve nava çarçewa siyaseteke navnetewî û ew ê yanî hevdu dikin. Lê her du alî jî pêdiviya hebûna NATO û mezinbûna. Na, dizanin ji ber ku her du alî jî ji hebûn û û hêza Rûsya ne rehet in. Belê birêz Dilwêş Ferho, xwe em dizanin NATO ji esas de hatiye damezrandin ji bo bersîngirtina Rûsya. Îca niha Serokê Amerîkî jî ku rexneyê li Ewropiyan digire wê li gel Serokê Rûsî Vladimîr Putin bicive. Min ev dixwaz ji te bipirsim, ew çawa tê dîtin ji alî Ewropiyan ve? Yanî di aliyekî de gelek rexna tund va di demên dawî de rexneyên Trump li ser vê yekê li ser yanî pirsgirêka Rûsya li ser pirsgirêka tewra NATO heye rast e. Lê di aliyê din de madem ki rexna wî heye yanî ev jî yek ji bersivên hinek rayedarên Ewropî ye. Madem ki pêdivî bi hewqasî em bêjin menfaetên dijber di navbera Rûsya, Amerîka yan Rûsya û Ewropa de nînin, ji bo çi ye ku em li ser pirsgirêka ew kêm dikin? Çima madem ki wisa ye, çima Trump zêde mesrefan ji bo NATO dixwaze? Madem kî pêdiviya hinek tişta êdî nemaye, yanî ew hêza li hember Rûsya nemaye, ji bo çi Trump dixwazê hê zêdetir mesrefan bide ser milên welatên Ewropa? Yan ev jî pirseke wa ye. Ji ber wê yekê ez bawer dikim di axî de pirsgirêkan bi awayekî dî û bi siyaseta xwe, Bi awayê xwe dixwaze bide çareserkirin lê di aliyê dî de Ewropa ne xwe berê ye. Ewropa jî bersivên xwe dide, Ewropa jî bertekên xwe nîşan dide, Ewropa jî êdî li ser berjewendiyên welatên xwe Yekîtiya Ewropa dide distênê. Bi tenê welatê musulman û ne Ewropî Tirkiya ye. Di divê çarçovê de Tirkiya çawa tê dîtin di vê civîna bilinda NATO de li Bruksel? Di vê carê de pir. Pir xuya dike ku ewqasî rêyeke mezin ji bo hebûn û hatina Erdogan Serokkomarê Tirkiyê mezin nîne. Di nava vê civîna NATO de heta nûka du hevdîtinê wê yê resmî yê fermî hene. Yek jî bi May re, bi wezîra Serokwezîra Brîtanya û yek jî bi Merkel re kanselîra Almanya. Yanî kesekî dîtir heta nûka ku em bêjin hevdîtin. bi hev re soz dane nînin, ew ew ê di van her du rojan de beşdarî çend civînên wek resepsiyonê, wek vekirina muzeyeke dîrokî, wek xwepêşandana leşkerî ew ê beşdarî wan bibe. Lê wekî dî tu hevdîtinê wî heta nûke te de nînin. Belê, Birêz Derwêş Ferho Serokê Enstîtuya Kurdî li Bruksel bi Dengê Amerîka re bû. Gelekî spas. Ser çavê min, gelek spas.